Nasabê dora wê ortopedîk, serê wê kartopedîk. Mez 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 xwe bi nasabê nanoteknolojî. Ê her kesî nano ê me nalo. Wextê solê dibînin dibêjine nalo. Ji xwe li çizgiya mesela nasabê çizgî. Med med 100% çerm. Çermê tîmseha. Ya rebenê tîmseh li ber çavên kuştinê ya. Tîmseh ewlo ev zexel bû ket. Çawa ye? Şewat ya şewat! Fire wala piçkî. Bi nasabê fire ne? Fire. Tîmseh wextê xwe ji avê derxin çawa dikin? Xwe diguvêşin. Ev teknolojî jî wilo bifikira. Xwe diguvêşe li gora nigeta xwe eyar dike. Ya wala bixey teng e ya. Teng e ne? Bi nasabê tu kîjan solê bixirê ev der teng in. Lê piştî tengayiyê çi heye? Ferayî. Ê vebê. A ev der pêşiya wê bê zehmet bê. Pêşiya wê ve nabê. Ma sol xwe dirêj dikin. Kî bêje pêşiya wê vedibê vira dike. Ya wala bixey pêşiya wê teng e ya. Bi nasabê sene 97 ji eskeriyê têm. Xeraceke serkinê min nizam ya Afyonê bû an a Qarsê bû. 40 loqûm. Me 40 loqûm anîn. Kîloya 700 milyonê. Bavê min zehf ji loqûme dike. Bi nasabê ev der bê pêşiya wê vedibê. Pêşiya wê dirêj dibê. Tîmsah, tîmsah dirêj nabe. Ha bi nasabê her tişt dirêj dibe. İnsan bixwaze dikare her tiştî dirêj bike bi nasabê. Yani bifikira ez te dikarim bi hevî re her tiştî dirêj bikim. Lazim jî nasabê bi nasabê te li min nehese ya sanki. Zarok nawa rewin mewin ev dine evdî. Ya min ji te re gotiye tîmsah, tîmsah newlo tişê. Halo tişê xwe dirêj dike. Tê vê solê bikire.